Mil temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Elcaniyan e. Çend nêrînên gundiya em ê bisînî. Bawer im dilê hemî temaşevanên hêja bi. Ji derva jî sor û sir û seqem e me xwe da mal da vê bênê. Ma gavê mal da çend gotinên mamo bisînî. Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Emer Hacavlê Feqavle Bafeyî. Ser çava birayê Emer. Halê te, keyfa te çawa ne? Elhemdê Xwedê mesayê selamet ya dibê ser sêyê min hatê derbas dibê şikirdayê Xwedayê xwe ne. Sax bî. Eyvallah. Tu hatî Elcan ya îro? Belê. Ve çend roj e tu li vê dê? Ev çû sala me em vê dê. Ne waya? Belê. Îda bila Xwedê selametiyê bide te. Halê te, rewşa te, jiyana te çawa ne? Baş e elhemdê Xwedê şikirdayê Xwedê ne derbas dibê Gelek şikur me. Jiyan hewe ser çi ye? Hûn çawa jiyan dikîn? Yanî aboriya gund ser çi ye? Ya çawa me. Mesela hûn çi diçînî, hûn çawa çêdikî, hûn çawa jiyan dikîn? Em heyê ve miştexûl in îyo. Belê. Belê ziraat em diçînin. Belê. Belê carê berê me me bi dewara ceh dike, me bi desta paleyî dike, bi dasta me paleyî dike, belê te dinê. Me carê gêre dikin, me Ew şalê kay me cayê dewaya dikişandin. Îro elhemdê Xwedê dinya xweş bû Xwedê Teala îmkanê xweş çêkirine. Xweş derbas dibe îro. Bila Xwedê silametiyê bide. Eyvallah rehmet lê be ser sêrê min ser çavê min. Tu ve çend sal e gundê Bafê de Elcanya de yanî. Tu ve çend sal e vî gundê jiyan dikî? Ev salek ev lê. Sal ye. Belê. Pîşiyano tu Elcanya bî. Tu Bafê bî. Belê. De bila Xwedê silamet. Belê rehmet lê be abi. Ev em li Bafê bi heywanê mişxûl bûn. Belê. Belê em bi heywanê bû em em mezraetê xwe cayê me diçandin me mezraetê xwe bi heywana me diçandin cayê me bi dest didûtin û Belê. Belê te dinê. Îro bûne teketo, îro bûne bîçar, îro Xwedê Teala qolayî çêkiye Xwedê Teala. Erê wela begica em em ê bi dinyayê ve çem biya çû me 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 beton dike cayê dê weke Qeyseyê dê weke Stenbola de belê te de şixulê dinyayê ve bûye. Çend sala çûyîn bajarê metropola te îş kir? Çû 23 sal em çûne dinyayê ve. Erê Xwedê em çûne Stenbola, çûne Qeyseyê, em çûne Beyrûdê Libnanê em li wa de şixulê. Hema Beyrûdê Libnanê çi îş dikir o vê dê? Me Libnanê me şixulê înşata dikir. Belê. Belê. Me beton eynî weke va de me çêdikir ew jî cebale bû. Me li de me bi tena ka jane beton çêdikir me bêra çêdikir me me beton vale dikin. Hûn çend sal e mayîn wa de? Xwedê ez sê car çûm sar ez yekê pênc heyva me yekê heft heyva me ez yekê 40 roj jî me û em hatin jî. Tu qedercê mayî wa de? Erê xwedê em qederkê me em qederkê em qaçaxî çû em qaçaxî hatin. Erê xwedê. Tu li ser xwe nedî dîsa tu neyê girtin. De înşallah em nayê negirtin. Erê wele. Pasaport ber bêdî çêke çû Sûriyê dî. Ne? Wele. Hûn Sûrî çûyî Libnan. Belê êdî Sûrî bêye em Sûriyê çûne Libnan. Êdî serxet binxet tune bî zaten hemî düz mûço dihat. Xwe min zet xwe bikişiyar bi wele ew asê bûn li ew yesa xwe tişûlin. Xweştir bî. Belê xweş bû hingî. Erê wele. Dewlet tu her hebî, tu bibînî xêr xweşî de xatirê Gelek pêşavê min kê sersê min çiqa gavê pêşavê min kim sersê. Sax bê spas. Teala xêr me tev dere bikê ya xêr sê her tiştê Xwedê Teala me çê me tev de bê inşallah. Sax bê spas. Pêşavê min kê sersê min Xwedê Teala selametiyê bê inşallah. Sax bê spas. Çavê tu baş î? Ez baş im, spas dikim. Xwedê ji we razî bê, rehmet li wî bavê we. Ez xelqê bavê me. Îro sala me qediyaye, em ê li hatine Elcanê, em ba mirovê xwe, miletê xwe ne. Payekê mexdûriya me heye, em ê li vê dê sekinîne. Hûn ji çi miletê yanî? Mesela dema tu bijî Elcan ya Bafê yanî hûn ji kî milet in yanî hûn? Em kurê Tehlo ne. Em Tehlo ne. Û em ê behsa zemanê xwe yê berê jî bikin. Me berê zêde em îşê dinyayê ve diçûn yê xurbetê ve diçûn. Me cuhd dikir memleket. Me ked me ked hilanî danî me em ber çûne ber heywanê xwe, em çûne ber dehl û reskê xwe. Îşê me gund ê gundîtayê bû, îşê me canem xerîbê ve diçûn. Belê. Wê di her dem hûn gund de ne zaten. Em dewam li gund de ne belê. Hûn jî pazê xwe yê tiyan xwe yê nakî. Îro pazê me nîne, îro paz me paz nîne. Sê çar heywanê me dewarê me hene em ê lê dimezîn, lê dibine lê dibine xwe em ê xweyî dikin ji xwe re ji feqîja xwe de. Em ê li wê sebeb in îro. Jiyan çawa dimeşê? Xweş e, nexweş e? Jiyan îdare dike baş e. Em ê li ser memleketê xwe ne, li mala xwe ne, em ne li derê xerîb in, em ê derê xaniyê xwe ne. Em ê bi heywanê xwe xweyî dikin û gelek spas dikim. Tu sax bî, tu her hebî. Vê dê jî gelek xweş e meşe şertê Cizîrê ber re dibûre. Carna hûn diçîn masiya, hûn naçîn masiya ji xwe re. Vêga em hê neçûne, hê parîkê hewa cemidî em ji bo ne hê em neçûne înşallah. Bes mû dikare biçî. Îro min ho karê vêga herê. Rê xweş in ve cih ve. Masiyên mezin jî hene ava Dîcle. Mezin tê de hene biçûk hene giş hene. Xweş e înşallah. Gundên Elcanya û Bofê, gundên nêzîngîn hewe, navên we tê bikarî ji me re bijî çend gund? Arzana xeya, em bêjin li wî milê avê jî bana heye, zê wê heye, ev nêzîkî me ne, çavê me de ne. Vado vî milê. Li vî aliyê me hespist heye, li vî aliyê me kovak heye, deşta darê heye belê. Li vî milê jî tilêla heye, ev çavre dora me ne, gundê dora me ne belê. Gundê dora hewe ne. Belê. Her kesê hudûdê we sinirê we belî. Sinirê we hudûdê we belî ya û belî lê tişteke wê heye belê. Ê bila tu her hebî, tu bibînî xêrê xweşî de. Ez gelek spas dikim, Xwedê ji we razî bê, Xwedê tebe îşê me teve hebî înşallah. Sax bî. Gelek spas dikim. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Mihemed e, ez Alcanî me. Mihemedî Remezanî Wso me. Çawa yî tu baş î? Sax bê spasiya we dikim ser çavê me hatin. Bi hevalê xwe ve ser serê me hatin spasiya we dikim. Em ji hatê gundê Elcan ya xaniya ewilê mala min te me dît. Hema me ji got em ê silam bikî vê malbatê ka çawa ne, jiyana we çawa ne, çawa derbas dibe. Me got em ê çendî pirs bikî. Mesela jiyana te çawa jiyan tu dikî, tu çi karê dikî? Xwedê îşê gunda heywancîlixa, zir'eta, Ez ji birayê xwe re bêjim îşê hal hinek diçine bajarê re têne vê derê. Hûn dibîn dibînê her roj biçikî dirûm ne pela xuya dike zam hene filan hene. Dîsa îdare dibê. Hal gunda xweş e ne wek bajar e ne wek vir de wê de ye. Teknolojî pêş ketiye milet ji xwe re dişixulê bi heywan ve bi ziraetê ve îdare dibê hemdile dibûrê. Tu çi karê dikî min? Bi xwedî ez karê pastexana dikim û li mal jî heywan jî lixe û zarok jî banî de ne û li dikanê ne û li gund e û li bajar e ne dişixulin wilo. Yani tu patron î yanî. Wilo xuya dike niha. Belê elhemdulillah em jî li gundê xwe ne û îdara me. Çend karkerê te hene tu ji me jî nayînî re xwe naşixulînî. Mala we ye û ne hewcî hemdulillah wela em birayê hev in û em Xizmeta miletê xwe dikin û jî xizmeta milet dikin û vê alîkariya min dine me û vê daxwaziya min dine milet. Spasiya we dikim bi ser çava hatin û ma çi bêjî başqa. Tu her hebî, em jî spasiya te dikî, ev alîkariya te hulî hatî pêşiya me, te dayî me pêşwaziya te, tu her dem xêr û xweşî de bî birayê Mihemed. Ser çavê me hatin, ser serê me hatin, spasiya we dikim, vê pêşketina min dine vî miletî, dine vî gelî. Gelê keyfa min hat, min ser çavê me hate çi wextî were gundê we ye, mala we ye, eşîr eşîra we ye û miletê we ye. Te baxçê xwe de çi çandiye? Mesela bîstanê te de çi û çi hene? Dar team çi hene te çandiye? Baxçê min de hevalê me me tinar in, tir in, gûz in, mişmişk in, ez ji birayê xwe re bêjim hejîr in û zeytûn in û tiştê wilo mêw in. Ez her dem tînim ziman. Mesela miletên deştê dema bêje hejîr navê we ne xweş diçe. Em miletê çiyên gabarê em jî hêjî Em kîbortê dikî be, bije hejî xweştir e ji hejîr ne xweş dibe. Belê ke kem ka em bê hejîr ha hejîr ferq nake ew eynî gotina te ya. Axaftina me xwe rehettir e yanî. Ya we piçkî nerm te me piçkî vê milê Harûna we de piçkî hişk e çêdibê wilo rast. Ev hişkbîniya heş çi tê mesela? Ê? Ev hişkbîniya heş çi tê? Xwedê şawe Xwedê Teala memsib de giştkirina havîne, vistana, payîze çar memsibê dinyayê hene. Ê tabî kî niha vistane peçimê xwe şandin dinya germê peçimê xwe bidin îşê Xwedê Teala ye. Özellikle jî dema mûş Cizîra Botan derkeve heta Midyadê komple ev gundên he hemî ev kuçê reş in. Piranîn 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 ev kuçê reş hene yanî kêm erdên pîkuç hene. Mesela hûn çawa diko ziraetê xwe biçînî hûn mesela çi astengiya va kuçe hûn gelê dibînî ez dizani Hûn erdê xwe çawa dikarî biçînî ji ber va kuça holê? Xwedê hevalê ma me di rast e ev çend sala pêşî jî gavkedî hevala anî ziman. Zamanê berê bi dawara dikirin, ji te re bêjim bi ga dikirin. Ew do nibûrtiya teknolojî pêş ketiye niha ma erde paqij dikin her erdeke em 100 milyarî lê didin. Heta ji bo terektorê milet pişkî rehetîkî ji xwe bînê biçênê û li îdara xwe dike. Wilo rast e kuçin zehmetiya em dibînin. Çê dibê niha me paqij kine êdî bî çertê rojkî çêne rojkî tilêne. Mesela milê Silûpyo tu bije ez kuçikê li serê xwe bide kêm kuç hene. Ema milê vê de heta sirta Elîko biçe dema heta me nîzîngê Nisêbînê hemî kuçe reş in. Xwedê eyn we qey nesîbê me biketine vê vê erdê hişde û nava kuça de û nesîbê me em çawa bikin. Xwedê gotina te tişt Silûpî Cizîrê derkevê herya milê Silûpya Tu kuçekî bezê serê hevalkî xwe dim tu nabînî. Nîne. Tu ji bolga Midyadê derkevî heta tên milê Şirnex ve li Harûn Halo difitilî hemû kuç û teht û filan qey nesîbê me ketiye vê dê ma em çawa bikin. Debra tu her hebî tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser çavê me hatin, ser serê me hatin û çiqa gava we hatî xizmetik îhtiyacik hebe em ji we re sekinîne û ev daxwaziya me dine milet dine xuyakirin. Ez sipasiya dikim gelek sax bin. Sax bî xatirê te bira gelek sax. Ser çavê min ser serê min. Spas. Xwedê quwetê bide. Te razî bê ser çavê min rehmet dê bavê te hûn jî. Tu çawa yî tu baş î şila. Xwedê ji te razî bê ser çavê min. Hûn çawa ne hûn baş in gelekî bi xêr û silamet hatin. Spasiya te çi xwişka min tu vedê nanê tanîrê çêkî vê sirê qirê vê berf û baranê ne weye. Em ê zarokan xwe bi çi xweyî kin. Ne weye wallah rast e. Xwedê quwetê bide zehmet e ne zehmet e. Rehmet dê bavê te wallah xweş e. Wallah tanûre li derê malê em naçin ti dera li devê dêriye xweş e elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Tu çi dişewitînî holî tu? Xwedê tap bikin. Erê Xwedê. Mehlime miletê deştê em pê te tapekî dişewitînin. Miletên çiya dar in. Erê wallah miletê çiya dar in yê me tap bikin. Erê rast e. Xwedê quwetê bide xwişka me. Bica tu kes ber destê te tinîne tu tinê çêdikî hûn. Erê Xwedê ez tenê çêdikim. Temaşevanên hêja nanê xwişka min hûn dibînî. Maşallah ji Xwedê re. Xwezî biya nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn bihata ser tanûrê xwişka me hev nanên germ hewe bixware. Ez ê ji ber heva bixwe temaşevanên hêja. Hûn qet mereq nekin. Hevalê qemercî ji kerema xwe vê nanê bidin qemercê min jî herca heval dibêjin dibîne birçî. Wallah bila em nahêlîn birçî lê mehlî me bawerî nîne. Wiha be bila pîş heva bidexine hûn bawer bikî temaşevanên hêja û delal. Bawerî nêv hinin misilman de nemaye. Lê bes bawerî pêtir nêv birayên me yên mesîhî de pêtir pêtir hene jî. Ne dayika min vêca zehmet e ne zehmet e. Wallah xweş e hew xweş dibe elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Xwedê silametiyê bide te. Kirin û li devê deriyê me ye em naçin jê xweştir nîne. Ev genim jî te xwe çandiye ne weye yê erdê hewa xwe ye. Erê wallah yê erdê me bi xwe ye me çandiye û em nakirin şikir ji Xwedê re elhemdê Xwedê ew xweş em ho nekirê. Rast e. Jiyana gunda bawer bike cida ye. Mirîşkên te, elo elogên te, pezê te, dewarên te hemî hene yan? Ela elhemdê Xwedê şikir hemû jî hene. Em ne li mineta kiryariyê ne hemû tiştê me ji xwe male şikir ji Xwedê re. Êde bila Xwedê silametiyê bide dayika min, xwişka min. Tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Xwedê ji te razî bê ser serê min hatin, ser çavê min hatin gelekî bi xêr û silamet û ser çavê min hatin. Sax bê spas. Navê te bi xêr? Navê min Hesîb e. Hesîb ko Nasîb? Bila jî Nasîban e. Bila jî Nasîb e. Ev navê çi xwî te kî ev çi navê xwî xweş e Hesîb? Xwedê bavê min navê min wekî ye. Wey nav dinê be tu her hebî. Bije hevalê Hesîb roja te çawa dibûre gundê Elcanya de? Xwedê em çin ji xwe re nava gund, em çin ber pazê xwe, Belê. em çin ber şat, em ji xwe re digerin. Bar şatê Dîcle jî nîzîngî te ye. Gundê hewe gelek xweş e. Çiyayê Gabarê pîşberê hewe ye. Maşallah hovîne û zivistan e û deşt û zozan gundê Elcan ye. Ne weye? Erê bi Xwedê. Gelek xweş e. Erê wala xweş e. Vêca hûn hevalê xwe re dilehîzî, hûn çî berpirs pêtir, hûn îş dikî an hûn pêtir dilehîzin? Xwedê em îş jî dikin, em dilehîzin jî, em digerin jî. Ne weye? Erê wala. Hûn cana masiya filana digirîn va da an hûn nagirîn? Xwedê cemidiya masî nîne. Hûn nîne ne weye? Niha nîne wala. Xwedê silametiyê bide te. Tu çi be miha an bizin o? Xwedê bizin in. Bizin in. Co şivaniya bizina xweştir e an ya miha xweştir e? Xwedê ya miha xweştir e. Ne weye. Mih sakîn in, bizin hor in. Kî de ne xweş e bizin çi ser sirê wa de ne weye? Eynî wele wala. Wallahi şivaniya bizina ne xweş e. Ne min şivanî kiriye, min çiravê de şivanî kiriye. Pêşiyan hu sih û 5 sal e. Ey wala emrê te cê me deştere maşallah. Ez pîr bîme bîro min nayê Xwedê ez dayî. Emrê te bîye çend? Xwedê emrê min 14. Ne weye ê Xwedê Teala silametî bide û stranî û felek hev ji emrê min 14 xuya dikim mîna kala. Bêje ew stran te anî bîra me. Tu her hebî spasiya te dike birayê Hesîb û tu bimînî xêr û xweşiyê de. Sax be rehmetê Sax bî. Xwarzî navê te bi xêr? Berfîn. Berfîn. Walla navê te jî xweş e Berfîn. Tu çawa roja te çawa dibûre? Tu baş î şila? Baş ama. Tu çawa nî? Tu baş î? Ez baş im tu çawa nî? Walla tu sabî ser çawa Berfîn. Bêje roja te çawa dibûre gunda? Tu çi dikî? Tu ber destê dayika xwe yî? Tu çi îşê dikî? Ber destê dayika xwe me. Tu çi îşê malê dikî mesela? Çi û çi tu dikî? Ez ji xwe re diçime cem hevalê xwe, ez ji xwe re dileyzim. Tu her dem tu jî çi hevalê xwe tu dilehêzî jî ji xwe re. Tu naçî ber peza hîç tu naçî. Ez çi mektebê. Bila Xwedê silametiyê bide te, tu her hebî xatirê te. Xatir te jî. Navê te çi bî? Dicle. Çi bî? Dicle. Dicle. Wê nav te nebe Dicle. Wala navê keça min jî Dicle heye. Ma maşallah Dicle. Te ne sala holê te tişt li xwe nekiriye maşallah te holê ev montikê li xwe bike te bicemidî Dicle. Tu nacemidî? He? Tu nikare bijî no? Xwe bijî ne? No. Mama tu çawanî tu baş î? Xwedê quwetê bide te. Ser çava Halê hatî. te çi ye? Xêr selamat. Tu ji çi va biçî holê? Wallah cî çima malê demê mêjiya em ê çikin em ê li va de ber va sir û serma ka hûn çi dikin îşê we Wallahi em jî deşt û zozan, çêl û çiya, gund û bajarên Botanê, havîn, zivistan, payîz em her dem digerên. Hûn digerin vê neqlê û careke dî hûn hatine cem me. Rast e. Vê carê jî em bî mêvanê te. Bêje halê te çi ye tu baş î şila? Wallah elhemd ji Xwedê re baş e îdare ya min qurban hema halo rojbûrê ne. Ve çend sal e tu li vî gundê de jiyan dikî? Jiyanê hewe ser çi ye? 40 50 sal e di vî gundî de jiyan dikim. Xweş yo vê rojên xweş jî borî yê nexweş jî te dîtine. İdare carna ceyrana me çêl me napirsin. Ne waya? Erê wallah. Ew astengî barikê hemî derve heye. Wallah Xwedê wekilê min û te be heme siqintiya me vî gundî ji ber ceyranê heye. Ne waya? Wallah gundkî bêxweyî ya. Weydî tu çi karê dikî? Tu xwe tu mesela va 50 salên te yên borî de te çi kir te çi nekir? Ev emrê me va 50 salan bo şê çû bi serê te ezîz kir. Ne waya? Wallah. Çima ma te tu kar îş xebat nekir? Xwedê wekilê min û te be an em mehkûm bûn an em di hepsa de bûn an em aha serê va çiya bûn me ti xêr û xweşî ji rihê xwe nedî. Yani emr hemî bo şê çû. Erê wallah emr hemû li bo şê çû. Me ti tişt xwe fêhm nekira min qurban. Xwe ne hî zarokî heve tê şîr xwar, ne korbînî heve tê geya xwar. Me ne bi zarokî têr şîr xwar û em mezin jî bûn me ti xêr û xweşî ji rihê xwe nedî. Îşila rojê xweştir tu bibînî ji îro pî va. Mala em yextiyar bûn em çûn ama qurban ma em ê nû em ê nû vegerhin. Na wallah. Roja çê saniya çê ji emrê min hot jî. Rast e mama. Tên hû kî va biçe holê? Te biçe kî dê niho holê? Wallah ez ê çima malê. Ê de bila Xwedê xwe silametiyê bide te. Nayê çaka min venaxwin. Em ê dem me bername xilas kir em bê çayiya mamê xwe vexwî. Tu her hebî. Hey bibi nasîb. Bila ser çavê. Wextê me hebe em ê bê tu nebijî em qisêya me nerin. Ser serê min el malim ha Afxanî me. Her hebî. Spasiya te tiye bimînî xêrê xweş. Ser serê min ser çavê min xêr. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Xêr hatî. Ana ser çava tu çawa nî? Wallahi tu saf bî spasiya te. Ser çava hatî. Baş bî. Rehmet lê bavê te. Halê te, rewşa te. Wallah canê te sax bê. Hema hûn baş bin? Ji vî gundê Elcanya de. Etarî tu etariyê dikî an dikandarî zaten. Dikandarî. Çawa ne jiyan çawa ne? Baş e dibûrê. A belê. Xweş e nexweş e? Wallah xweş e. Ve çend sal e tu vî karê dikî? Şeş heft sal e. Şeş heft sal. Belê. Xweş e demekî lema te hijî kiriye tu dewam dikî. Xwedê ji mecbûrî ya. Na. Ha. Ne ji hijî kirine. Na. Derd û kulê wê çi gir mesela dê dikana? Xwedê derdê Xwedê şimantî ji wê xweştir e. Are walla. Çima? Hema. Şimantî ma mot ser xwe digerê hema mot vir de her wextî rûniştiya. Monika belkî ve herê. Rast e. Ha. Pêşiyan ho te çi kar dikir? Pêşiyan ha çûme Iraqê wa ser xwe digerham zanê. Tu kî bajarên başûr digere mesela navên we tu ji me re bêjî. Ez çûma Wanê, bi xwe de çûma Tetwanê, ez çûma Bilîsê, ez çûma Mûşê. Belê. Ez wî milî wiha wiha de hemû dera çûma. Bes baş e tu tam gerayî. Bes min got başûr yên Iraqê yanî. Yê Tu wa de kî bajar. Heta Erbîlê û Zaxo û Duhokê û. Kî ji bajar kî jî xweştir bî? Wala Erbîl hemû dera xweştir e. A. Hevlêrê. A Hevlerê. Yani mu biçi bila mu biçi Hevlêrê. Aya wala Hevler xweş e. Kelha Hevlêrê gerayê xweş. Xwe de neçûme kelhê. Çûme nava bajar û gerehane û pê erebê û. Ji xwe kelhayê nêva bajarê xwe de ez. Erê rast e. Tu nafikirî car dî tu wa de biçi bigerê an tu. Wala min niyeta ceke dî herim. A. Sala car ji gezma xwe re tu. Na xwe de ez ticaretê re ez ê çim. A. Yani gerê re tu No çi? No, ez sade ticaretê. Ya te îş e. Îş e. Îş dişinde. Nanê zaroka heye sade. Xeynê îş tu no çi no gerê? Na, nanê zaroka heye. A. De bilo Xwedê qismetê baş bide zaroka. Mavê te. Û tu her hebî û xatirê te. Xêr û selame ser çavan. Sax bê spasê te tu gel sax bê. Rehmet lê bavê. Dayê ka tu çawan î? Halê te çi ye? Saxbê em gotinên te röportaja te me game bisînê ka tu baş î halê te? Baş elhemdê Xwedê halê me hate dibînî baş e dibûrê. Tu çawa yî? Tu baş î Baş çima? bûrê elhemdê Xwedê. Tu çi karê dikî gunda? Jiyan çawa dimeşe? Lekin jiyana me çê lekin û mirîşkin û gemara gunda tu dibînî. Rast e. Herê Xwedê me çi niyan. Xwedê quwetê bide. Hewa berê çawa jiyan dikir û hewa berê çawa? Hadîsanê lampa hebûn û me lampê xwe şiştin û me qaziya xwe xiste wada û ha halo bû. Ha xaniyê ax bûn û kox û gov bûn û niha vêce bûne beton û xweş bûa. Xweş bî ama hince pêtir huzûr hebî. Erê bi Xwedê huzûr êdî nemaye kurê. Erê bi Xwedê. Hince şûşên lampê bî yên çar nimre yên berê bî. Hê luksê me jî li xênîne bûrve daleqandîne lukus hebûn, lampa hebûn çixa çeh çira bûn. Me sopê xwe tifik li ber çê dikirin û me axa xwe têxiste tê de û me axa xwe dibir tavêt û ha ev bû kurê. Te îro çi kir? Mesela rojê te îro çawa bû? Xwedê îro min çêlek berdan û min dohtin û ez hatim em firavîn dixwar û ha ev bû. Hûn çêleka berdî çolê ne? Ay hene çolê ne erê bi Xwedê. Bila baş e dayika me Xwedê quwetê bide te. Te ka qehwekî çêkinî vexwin. Tu her hebî dayika me. Tu sax bî. Rojê di rojê de em qehwekê deyn doyê dayika xwe. Ne tu sax bî spasê te. Em nava xwe em ê bigerin nêva gund em ê bisênîn çend dayikên me xwişkên me min çend gotinên we bisênî tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Çavê min ser serê min ser çavê. Sax bî spasê. Xwedê quwetê bide te. Tu baş î şila xwişka min. Hemdê Xwedê ser çavê min xêr û silamet. Serçav sax be. Tu hatî ser kaniya avê santiya ne? Erê bi Xwedê ha ava me xirab ye nayê û ez na avê bibim. Ava te. Kehnê me çikihane bi Xwedê ne şînî em dikarim çîne ne ti tiştî erê Xwedê we kar e. Ama kaniya vê de re dayê der maşila tê hatî vê de avê. Maşila kehniye re daye der kurê me. Şevanê ji xwişka min hatiye kaniya ser kaniya avê. Ne we? Erê Xweda sadma avê bim em qene bikin çava xwe no. Erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Weydî halê te, rewşa te çawa ne? Wallah rewşa me rihê te sax bê û hatê bînim Xwedê te. Xwedê dinya nexweş kiriye tu bî hingî tişt giran kes nikare zarokê xwe heydî xwe yê kî erê Xwedê rewşa me. Hema Xwedê îmanê ji me nastinê kurin bes e. Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî bêca zemanê berê pîşiyo niho çeşme tune. Mune pî cergo pî mantara heve holî av kişanda ne we? Hava matara tanî me pê cera tanî Xwedê we kale. Lê îro hûn nikarî bînî. Xwedê îro em nikarin îro divêt me kînê hêvî hebin yê firaxa hebin yê her tiştkî dewre wê xwe heye. Hemî divê me kînê hebin. Erê Xwedê erê Xwedê kurê min. Wey dî hûn nikarî çêkî. Erê Xwedê we kale. Ê de bila Em hem mekînên he hem milet sisttir kirine. Mekîne tune bîya milet pêtir şidayîtir bîya. Erê Xwedê milet şidayîtir bî. Bi cayê vî zamanî yek car sistin. Erê Xwedê. Heve cilgê xwe destê dişişto heve. Xwedê me dest dişiştin. Xwedê ha dewra min de jî zarokê min aha weke vayê helê hatine. Hê cilkê xwe me bi dest dişiştin. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê. Êde baş e Xwedê quwetê bide te dayika me. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xêr û seca silamet oxira xêrê bê. Sax bê spas. Sax bî. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Eyşê ye. Bi xêr hatin ser çava hatin. Çawa yî tu baş î xwişka Eyşê em holî çêkî. Xwedê ji te razî bê. Dengê bota ser çava hatin. Sax bî spasê te jî. Tu fekî qemerê milet gundî û cîran te maşevan te pêtir nas dikî. Navê te bi xêr? Razî bê Eyşê. Xwişka Eyşê jiyana te çawa dimeşe tu? Jiyana me nexweş e. Çira? Nexweş e. Heta tu bêjî nexweş e. Jiyana gunda xweştir e. Tu dibêjî nexweş. Nexweş e. Hizûra me nîna. Em ya xweş dibêjî hema tu ya nexweş dibêjî. Erê bi Xwedê ne Xwedê me nexweş e. Ma wextê em bêjin erê bi Xwedê. Wekî xweş be em hê bi gota xweş e. Ama nexweş e. Heta em bêjin xweş in ser çavat in. Roja te çawa dibûre vê gundê de? Dê rewşa me nexweş e. Roja te çawa dibûre? Rojê me jî yanî nexweş in. Hema her ya te nexweş e. Xwedê tu ji nexweşiyê dernakevî Eyşê. Ê Xwedê xweşiyê bixe nasîb. Zilamê malê çi karê dike? Zilamê me nîna. Erê wela zilamê me banî de ya jinik dî ji xwe re aniya me nameyzînê. Bêje ez bêje acizbîna wî hemî te sê me re dadixî. Hema her tu dibêje em çi dibêje tu dibêjî nexweş e. Hema her tu çi dibêje. Gund nexweş e jî. Erê wela û zaten tê û bavê min hevdû nas dikin tu carekî hatî cem me milê basa. Basa gişî qûna. Erê tu hatî cem me. Kî ji gund vî basa xwe vî? Şikeftê spî. He şikeftê spî rast e. Hacî Remezan heye bûye di dostiyê me. Bavê min a. We wey ser çavê me. Ji wextê bakiriya singî li wir bû. Tu her hebî. Em gelek keyfxweş bî me tu nas kî xwişka me tu her hebî. Sax bî. Kengî hûn werin dîsa deriyê me ji hewe re vekiriye, hûn ser çavê me hatin, ser serê me hatin. Tu keça dostê min î, tu Ne ji ber wilo min tu dîtî, min tu nas kirî, ez hatim qesta te kir. Her hebî. Wala em her dem dem wî vo diçem serolî didî yanî însankê dewlemend û comêr e. Gotibû biharî dîsa zên me vêdê, bila werî serkî cem e bidê. Bêca Xwedê dia nizanim. Em gelek keyfxweş me tu nas kirî, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Werin rûnin çaka me vexwin, avaka me vexwin. Bawer bike vî gundê de em rûnin em ê bên ça te vexwin. Lê bes em ecele ne, em hîç çend nêrînên gundî em distînî. Çava hatin dergî me dîsa ji hewre vekiriya ser çavê me hatin ser serê me hatin. Bimînî xêr û xweşî de. Silamet ser çavê min. Em zorgê te ne? Belê. Navê te çi bî? Eda. Navê te çi bî Eda? Aferîn Eda. Xwedê çend zorgê te hene xweş. Çar keçikê me hene xadimê hewe. Xwedê Teala ji te re hezar salî bike. Xwedê ji hemî tiştê pê te huzûrê bide te û xatirê te. Amîn Xwedê ji her kesî re çêkê. Dîsa ser serê me hatin, ser çavê me hatin dengê bota bi xwe ve, bi hevalê xwe ve. Xwedî îmanê. Çavê min Xwedê ji te razî bê.